Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê ji Hesekê li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî, rewş niha li cem we çawa ye? Dengê min hat? Rûdawê jî baş be. Baştir. Deng tê. Rewş li cem we çawa ye Mihemed? Belê kek Dilbixwîn, weke te jî amaje di destpêka nûçeyê xwe de kir, li seranserî herêmên Rojavayê Kurdistanê îro şerekî gelekî Kurd li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye, li bajarê Hesekê heta Înternet li cem te xerab e? Hêza Komod li ser Hesekê bûn. Tevlî nava Mihemed deng înternet qut dibe, înternet ne baş e. Bi rastî gelekî girîng e ku em bizanibin rewş li Hesekê çawa ye. Min baş ez baş tê negihîştim, min baş fêm nekir. Te got hêzeke komando derbasî Hesekê bû. Hêzeke komandisê Înternet ne baş e lê ez ê berdewam bikim belkî pişt re înternet baş bibe. Belê. Biçim Hesekê Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkanî dîsa li gel min e înternet nemabû. Mihemed careke din tê me cem te û hez dikim bizanibim rewşa herî dawiyê ya Hesekê çi ye? Belê kak Dilbixwîn bibûre ji ber şebekê me nikabû temam bikire me got rewşa herî dawiyê jî şebeke rewşa herî dawiyê ku hêza komandosek taybet û hêza gelek şervanên me YPG û YPJ antî teror bi hêzekî gelekî mezin di danê saet 6 de derbasî bajarê Hesekê bûn ev yek jî destnîşan dike ku rastî jî ew lihevkirina ku îro birêz Mazlûm Ebdê çûye Şamê di encamê diyar e ku Negihaştine ti rêkeftinekê, tişta ku îro li Hesekê xwanê dibe li hev şerekî gelekî mezin wê bê vekirin. Lê bira gelê me di wê baweriyê de be wê Hesekê ne weke Reqa û Tebqa û deverên dinê be, ji ber rastî jî hêzekî gelekî mezin ji şervanên Kurd li vê rekê hazir bûne. Netirsî bela dibe, xelkê me bira netirsê, guh nedin ragihandinên hikûmeta Sûriyê gav bi gav. Herî zêde ev hêzên me ku ana bela bûne li taxa Xwêran, taxa Neşwa, taxa Em bibêjin Ezîziyê ev taxên ku li Hesekê hinekî metirsiyên wê hene ku piraniya wan ji pêkhateyên Ereb pêk tên ew Erebên rastî ji bo alîgirê çekdarên DAIŞ'ê wan in. Heta niha jî em dikarin bêjin zindana DAIŞ'ê li taxa Xiwêran bi temamî kontrola hêzên Kurdî de ne yên YPG û YPJ hêzên ku li vê dekê parastinê dikin. Tirs nava xelkê de bela bûye, hinekî koçberiya ji derve jî çêbûye. Lê rastî jî em dixwazin ku di riya televîzyona we re ji gelê xwe re bibêjin eger îro em pişt servanê xwe nesekinin wê rastî jî ev îro roj roja me ye, roja qirkirina gelê Kurd hatiye. Gelê Kurd dibe bi yek helwestî, bi yek dengî bikaribe li hemberî van êrîşan xwedî derkevin. Banga min di heman demê de jî ji bona hêzên pêşmerge, ji bona gerîla, ji bo her kesekî şervanekî Kurd rastî jî Rojava îro bi tenê nehêlin. Rojava ji bona perçeyên Kurdistanê gelekî bedelên giran dan. Eger îro hûn pişta xwe bidin Rojavayê Kurdistanê sibe wê êrîş li Amedê, li Hewlêr û li Navhatê bêye. Ji bo Gelekî spas. Be Mihemed mala te ava zor zor spas agadarî xwe bin. Hêvî dikim hem Hesekê hem bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê Kobanê be û bajarê din be di aramiyê de bin agadar bin. Li me gudarî bikin li nûçeyên derewîn û ne rast gudarî nekin morala xwe xerab nekin li ser piyan bin. Her hebin ku li bultenê temaşe kir. Spas Mihemed mala te ava gelekî spas. Mala we jî ava be temaşevanên hêja. Sibe saet 7 em ê dîsê bi hev dîsa bi hev re bin û xwe.